Dilêkolînekê de navenda Kurdî ya xwendinê û rawişkariya yasayî, yasa derbarê yasaya leşkerkirina icbarî ya ku ji aliyê Encûmena Yasadanînê ya Kantona Cezîrê ve hatibû pesendkirin, ev yasa di şiroveyeke yasayî daxuya kirin. Navenda yasa dibêje ku ji ber pabendkirina welatî bi xizmeta leşkerî di vê artêşeke fermî hebe, her wiha hebûna dewleteke xwedî biryar û hêzeke rewa dadmend ku welat bi temamî kontrol bike. Navenda navbûrî diyar dike ku ev yasa ku di roja çardê vê mehê de ji aliyê reveberiya xweserî ya Kantona Cezîrê di mersûma jimare çarde ya ku bi navê yasaya erkê berevaniya kesayetî li xwe digire hatiye derxistin. Gelek pirs û têbînî di xwendina vê yasayê de çi ji aliyê şêweya yasayî û çi ji aliyê navaroka wê tîne holê. Wek tê zanîn ku ji her yasayekî re sedemên wê hene ku pêwîst e bê derxistin û erê kirin. Navenda Kurdî ya xwendinê û rawişkariya yasayî yasa, ji aliyê yasayê ve yasaya leşkerkirina neçarî di çend xalan de dide zanîn. Yekem karûbarên berevanî û leşkerî tenê ji karên û welatên ku deselata wê bi temamî hebe rêk dixe û ne ji mafê herêmekê ye ku dibin sêwana federaliyetê jî dibe kovan yasayan derbixe û bi taybet yasayên berevanî û leşkerkirinê. Ku rêveberiya xweserî tenê ji mafê wê ye, yekîneyên polîsan û şervanan ji xwebexşan ji bo parastina wê deverê de egerbûna her êrişekê de li ser sînorê wê ava bike û qet ne ji mafê wê ye ku welatiyan leşker bike wan mecbûr bike ku di nava refên hêzên polîs û yekîneyên leşkeriyên bi ser wan ve leşker bike. Duem çi ji aliyê cîbicîkirina kesayetî di vê rewşa niha de wekû mînak di cîbicîkirina yasaya rêveberiya xweserî ji bo leşkerkirinê ew kesê ku li Helebê niştê jî ye û qeydên wî yên medenî li devera Efrînê ye, wê ji aliyê rejîmê ve li Helebê ji bo xizmeta leşkerî bêxwestin û ku biçe Efrînê dê navê wî di lêsteya xizmeta leşkerî ji aliyê rêveberiya xweserî bêxwestin. Sêyem çi ji aliyê cîbicîkirina wê wekû têzanîn sînorê rêveberiya xweserî nehatiye diyarkirin bi şêweyekî zelal û rejîm ta niha jî li deverên Kurdî bi şêweyekî bihêz heye ji ber wê yekê dê çawa cihê herêmê û zemînê ji bo cîbicîkirina vê yasayê diyar bibe. Çarem ji aliyê teşrîî û rewabûnê ew desteya ku rewabûn ragihandiye desteyeke demkî ye û nehilbijartiye. Ji ber wê ne ji mafê wê ye ev yasayên berdewam rabigihîne. Her wiha dilêkolînê de hatiye ku ev yasa ji aliyê praktîkî tek alîye û di cadeyên Kurdî wê bibe sedemek ji bo valakirin û koçbarkirina gencên Kurd ji navçe û gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê ku yek ji armancên sereke yên rejîma Esedin. Ji bilî vê yekê jî navaroka yasayên hatiye nîvsandin bi ziman û daraştina yasayeke lawaz û zîîfe. Ji bilî şaştiyên çapemeniyê ku ev jî cihê pirsê ye ku wan kesên ku ev yasa daraştine karîna wan ya zimannasî û yasayê gelek lawaz e eger got rast be jî ev nivîs ji aliyê kesên pispor di yasayê de hatibe daraştin. Berî niha jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê careke din tekez kiribû ku ew etirafê bi rêveberiya xweseriya demokratîk ya ku ji aliyê PYD û hevalbendê wê ve li Rojavayê Kurdistanê hatî ragihandin nake û yasaya leşkerkirina neçarî gefeke ji bo valakirina deverên Kurdî û guhertina demografîk li herêmê dike.